Ne ti weceheta çi bêjme te yanî va hîna havîn nehatiye wa çikeha menzerê biner. Ev îro bîeteke xweşik jêr divê dar werine çandin tebîeteke wilo xweşik tê keviyê de yanî em dixwazin bi rastî beledê me xweş bibê. Îro gava dar werine çandin heta oksîcîna beled tê xeyrandin yanî yanî nexweşî gelek çêbûne bi rastî û alem berê feqîr e. Yanî weş xwe li menzerê biner. Bi rastî ne ti menzara. Îro ez û zarokê xwe gava em bixwazin here dervekê, îro me niha van sêbîn va li pêşiya min e. Ji xwe li menzara wê û tebîeta yê me zêne, wer tebîeta li cem me bine. Ya ne ti em ji saziya xwe dixwazin piçkî îhtîmamê yanî guh bidine vî çemî. A yanî çi uslûbî bê yanî gerek menzerke wilo xweşik xela bidê beled. Yanî ev der îro waciha beled e bi rastî. Yanî îro cisrê avê alem sere çê tê. Bi rastî yanî ne ti yanî havîn tê em ji pêşiya em dibeecin di nava dikanê xwe de. Yanî xasa metin îro em sibê tên sûkê heta êvarî. Yanî em mal nabînin. Weke ku em vir çem dibînin em deverkê nabînin û tanî jî heşerat derdikevin. Yanî ev heşerat îro xwe dêne ser cismê însan dibêne xweşî. A vêca em saziya xwe dixwazin piçkê îhtîmamê wilo darna, gulna, tiştna biçênin. Ev menzerê werê xetandin, eleqel çê werê xetandin, nehlê bên derkevê. A em vî tiştî tenê dixwazin yanî bi rastî piçkê îhtîmamê bidinê de. Bi rastî mihelatê me li vê derkê ne, em li ber çemê Ceqceq in. Havîna bêhnek nexweş tê û ev heşerat, ev kêzik û pêşî ev tiştana li vir zêde dibin. Hetanî bêhnek nexweş tê. Ev ana jî yanî ji bo me wekû beşer yanî li vê derkê tiştekî gelekî nebaş e. Ev nexweşî jî pir dibe û yanî tiştekî gelekî zehmet e bi rastî. Em dixwazin hêvî dikin û berpirsyarê vî welatî çarekê bibînin. Ji bo vî çemê hanê. Daxwaziya me paqijkirin e û yanî wextê ku vê dekê zibal û çik bêhn derdikeve alem dimeşin bêvla xwe digirin û ya hewlo dikin û dimeşin. Em dixwazin xwediyê biryardê ser vê vî tiştî bisekinin û Paqijî, paqijî hemar e. Yani ne ez ne mecbûr me ez werim vê dekê paqij bikim. Bes em em di vê dekê cik karê me şuxlê me li vê de em paqij dikin. Ez û xwediyê dikana heme em vî karê radibin. Bes em dixwazin ku wilo paqijî têke belede û çiqa paqijî hebe xweş e. Paqijî ji me re ye, ji me hemar e.